Piraniya girtiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji bajarê Qamişlo, Amûdê û Tirbespiyê ne. Yek ji girtiyan, Mihsin Xelef û Ebdulrehîm Elî ku endamên Komîta Navçeyî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ne ku PYD ew li bajarokê Tirbespiyê di roja şazdehê Tebaxa borî de girtin. Hevjîna Mihsin Xelef xemgîniya xwe da diyarkirin ji ber ku hevjînê wê di cejnê de ne amade bû û got ku ew dest ji rêbaza Barzanî bernadin û daxwaza serbestberdana hevjînê xwe kir. Mihsin vê eydê ne di nav me de bû, eyda me nexweş bû. Em bi hacetê wî û em bi hacetê wî ne û zarokî tev di bi haceta wî ne. Zarokî biçûçik in. Xwişka Mihsin Xelef jî ji Arkê re ragihand ku birayê wê li ser rêbaza Barzanî ye û karê xwe yê siyasî dikir. Û yanî Mihsin jî ti meşakilî wî nakê nebûn. Heyata xwe berdewam dikir. Ev fetreke baş heya karê siyasiyê jî berdewam dikê û inşallah serkeftin mijara dixwazin. Ser rêbaza Berzanî dimeşin inşallah wê serkeftin çêbibê. Hevalekî Mihsin jî di riya Arkê re daxwaza serbestberdana wî kir û got ku divê veger ji bo rêkeftinên Hewlêr û Duhok were kirin ji bo yekrêziya navmala Kurdî. Em bi hêvîna em tev de ev xwîna me tev de yek e. Em bêjin, em nebêjin, em hevdu tune bikin, tune nekin xwîna me tev de yek e. Û em bi hêvîna nêzîk, ne dûr, hevalê me tev de ev hevalê me got, hevalê me dixine zîndane de em li hevdu vegerin. Û em tifaq ya Dihokê bê ya Hewlêrê em li hevdu vegerin. Ev ya me esasat e. Ji aliyê xwe ve malbata Ebdurehîm Elî banga serbestberdana wî kirin û ew girtin were rawestandin. Hevjîna Ebdurehîm di riya Arkê re xemgîniya xwe derbarê neamadebûna wî di cejnê de diyar dike û hêviya xwe ji bo serbestberdanê dide diyarkirin. Ez û zarokê xwe tenê yan gelekî nexweş e. Hal û bavê hêvî der ne li mal bû vê eydê û em hêvî ji vî miletî tev de dikin ji miletê Kurd. Got got ev tehdek kelef dikin yanî ev ne Kurdistaneke çê dikin. Destê xwe bidine hevdu. Zarokên Ebdulrehîm jî daxwaza serbestberdana bavê xwe kirin û gotin ku bavê wan tawan nekiriye ta ku were girtin û ew jî li ser rêbaza bavê xwe wê bimînin. Em lo serbilind in bavê xwe û em tev em ê ser vê rêyê bin, rêya Berzanî û em ser rêya xwe nayêne xwar ku em tev bikevine va zindayê peyê de em ser rêya xwe nayêne xwarê. Silav û rêz diçin ji bavê xwe hevalî wî re û ez dibêjim bila ser me netirsê hevalî wî ji me sera ji me qut nakin bes me beriya wî kiriye em dixwazin were vegerê mal. Dixwazim ji zindanê derkevim leno ne ji wê tiştê ketine te çande kirine pişa şehîda Kurd û me gelekî biriya te kiriye û mihtacî te ne û em dixwazin tu zû derkevî malê. Hêjayê gotinê ye ku ta niha tenê çend girtiyek ji kesayetiyên ku di meha borî de hatibûn girtin ku ew jî piştî dayîna kefaletekî û ji ber rewşa tenduristiya xirab hatine serbestberdan û niha rewşa hin girtiyan di zîndanên PYD'ê de gelekî xirab e.